Zext û sivkayiyên li dijî derbiderên Kurd ên vegeriyayî aliyên mafên mirova xistin nava tevgerê. Rêxistina Hevdestî tekez dike ku divê aliyên gerantor berpirsyariya xwe hilgirin û derfeta vegereke ewle bêyî binpêkirin dabîn bikin. Ji aliyên pêwendîdar çi hikûmeta veguhêz jî û çi jî aliyê rêveberiya xweser de. Yekem ser yekem tişt ji wan tê xwestin ku Em bêjin saziyên civaka sivîl jî bi xwe re îşrak bikin di vê prosesa vegera xelkê de û nerînê wan bistînin. Ji alîkî din, ji alîkî din pêwîst e li ser gavnî pratîk bişuxulin di hundirê bajêr de ku mal û milkê xelkê vala bikin, ew kesên ku di malê xelkê de ne wan derxin, rewşa ewlehiyê baştir bikin. Ev êrîş bûn sedema nerazîbûneke siyasî yên berfireh. Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê ev bûyer şermezar kirin û di heman demê de li çend bajarên Kurdî xwepêşandan hatin sazkirin. Vê bûyera bi êş şermezar dikin. Her wiha jî em bang li hemû kesên ku em bêjin berpirsyar, taybet di asta yekê de ev berpirsyara hikûmeta demkî ye ku bi erkê xwe rabe li hemberî vî miletê hanê û karibe wan biparêze û vegereke bi rûmet ji wan ir biafirîne. Tevgera siyasî ya Kurdî di helwestên xwe de bal kişand ser hewcedariya rawestandina alozî û binpêkirinên ji hemû aliyan ve da ku aramî di herêmê de bête parastin. Rastî hevrêzîk hebû di neqeba dewletê û di neqeba koçbera de ji bo derbasbûna wan lê mixabin ew êrîş çêbûn û ew binpêkirin çêbûn û ewna jî yanî ecizîk li cem Kurda bi giştî çêkir û hin kiryarên jî hatine kirin derbarî muesesatê dewletê ne cihê rehetiyê bûn. Êrîşên hovane bûn cihê şermezarkirinê ne. Ji aliyê xwe ve PYD jî dibêje ku ev komên çekdar yên ku xerabiyan li serê kaniyê dikin gerek werin kontrolkirin. Bûn ji bo wê em dibînin ev kiryar gerek werin rawestandin. Ev grûpên ku bi sîlahan di hundir wê bajarekî de ku serweriya hikûmeta demkî û hêzên wê ewlekariyê gerek evana Şopandinan wan werê kirin, gerek ev werin muhesebekirin. Di navbera rageşiya li ser erdê û banga aliyên siyasî de, çarenûsa vegera derbiderên serê kaniyê vegeriyaye xala destpêkê, bi vekirina pirsyarê li ser şiyana dabînkirina garantî û ewlehiya rastîn bo derbideran. Emced Kurdo, Dengê Emerîka, Qamişlo.